بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Em gelek musalliya dibînin mizgeftê zor ihtimam dene sîwake û zor ihtimamê dene sunnetê rawatib û gelek sunnetê dîş ke safa êkê rawatistin û zû têne mizgeftê ew sunnetana hemiya dikin ke ew wêt multezimin bi mizgeftê û bi nivêjê ve û bi rawatib û sunnete ve. Bes em seh dikin yê wextê ke nivêjê diket nivêjeka wê ya beserûber e dirustî heqê nivêjê nadetê ke rukû û sucûdê nivêjê ev ciwanî eda naket. Wêje ez bêjim lêre însanê misilman ihtimamê bidete nivêja xwe bila sunneta neket, bila sîweke hilnegirît, bila neşte sefa êkê yê iltîzam nebît. Bes ihtimamê bidete nivêja xwe, nivêja xwe bi ciwanî biket. Çimkî Pêxember dibî sallallahu aleyhi ve sellem Barî Teala pênc nivêj yê ser me ferz kirin. Ew pênc nivêje heçî eda biket, bi rukûê ciwan, sucûdê ciwan, qiyama ciwan û qiraeka ciwan, xwendineka ciwan nav da, biştî kane heqqen alallah en yudxilehu'l cenne. Yani ev bes nivêje ferz. Tu bikey bi ciwanî Barî Teala dê te te bete biheştê yanî heqê te tu biçe biheştê çimkî te ew nivêj wekî Xwedê emir kirî te kir. Ji baş ew e însan ihtimal bidete nivêja xwe em dê geleka bînîn wextê ew iltîzamê dete va sunneta dê berxkê rukûa we ya dirust nîne û sunneta we jî ya dirust nîne wextê ku nivêja xwe diket û çîte sucûdê sucûda we jî ya dirust nîye erkanê sucûdê cêbecê naketin. Jina nixasim ev nivêje qebîl nebî taban sunnetê te jî qebîl nabin. Îca baş ew e ihtimam bide çimkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ke sahabiyek hatî nivêja xwe kirî bû hindê ku rûnê te digel Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û ihtimamê ji da nivêja xwe wextê ke xilas kirî hat da guhê xwe bide te Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotî here nivêja xwe bike te nekir. Mane evey destnivêja şûşteyî wê hate nivêja kirê ve taban pêxember û meclisa pêxemberê ya li wêrê bi ihtimale biçek ciwan kiribîte nivêja xwe ihtimam dabîtî û nivêja wê dirust nebî çû kire ve cara xwe dî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hem gotî here nivêja xwe bike te nekir cara duê cara sêş wextê kekirê temenekek bişte yekê here nivêja xwe bike te nekir mena te biçek lez kir û rukûê te bê serûbere sucûd te bê serûbere ihtimale ciwantir biket ciwantir biket. Ji ew biçek tesenne'e fî selatihî biçek ciwan kir û tertîb kir û hate ve Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hem gotî here te nivêja xwe nekir. Mena meqseda me hemî li vê hidê ye. Ev e pêxemberê dîtê yê gotiyê wê nîşê dayî bo me ji hemî ders e ew. Bo me ji hemî ders e. Eger vê gavê melayek bêşte te, ulemayek bêşte te, musalliyek bêşte te, şert nîne îlla mela bî. Ku nebêje te dirust nîye, tu yê tu xwe eciz nekey, tu yê memnûn bî ku eyba te pêşî te te ku tu yê nivêjê dikey nivêja te nuqsan e. Îca ehem şî ew e çawa tewhîd mirov nebîtin emelê mirovê betal eger şirk hebît wetof eger nivêja te dirust nebîtin Barî Teala pisyara çi emelê dîl te nake. Îca ihtimamê zor dene nivêja xwe gelê birayê misilman bi ecele nekin, bi lez nekin. Her wetof rukû sucûdê xwe ciwan bikin. Her wetof xwînina tê de dixwînin elfazê Qur'anê xaseten Suret el-Fatihe bînne derê bi ciwanî bêjin. Elhamdülillah Rabbil Alemin Rahman Rahim Maliki Yevmiddin ev e nabî te Fatihe. Ve innema tu yê li muqabilê Xwedê rawestayî Fatiheka ciwan bixwîne ve û bi ciwan lefzê tê bîne derê. Her wetof Subhan Rabbiyel A'la, Subhan Rabbiyel Azim, Semi'allahu limen hamide. Ew tiştê dilê te de bî şîrîniya dinyayê. Ku li ber çavê te bîtin, berî nivêjê bikey, nivêjê neke. Here we xwe re bike, xwarina xwe bixwe, îstiraheta xwe bike. Da şirîniya dinyayê nemîne dilê te de. Wextê tu çend mizgîn nivêjê de, divê ew nivêj bo Xwedê bî. Fikra tiştekî di dilê te de nebît ku bijî ez dê nûke xwarinê xwe nivêjê kem, an dê diçime filan nivîsînê kem, an filan tiştê dibêjim, an filan filmê dê berx kemê. Ne, here hemû şûlê xwe bike, ew tiştê şirîn dilê te de. Ku tu lê hez dikey xirê bike da wextê çend nivêjê da nivêja te bi Xwedê bît û nivêja te ew bît wextê dikey salate muweddi'in mana te xatira xwe li dinyayê xwast ya Rabbî ez ê hême nivêjê da ez ê bo te kem û dilê min ji bo te ye wecehtu wechiye îleyk we sallallahu ala Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellem.